derdiniz. Merhaba ji we re, merhaba dayikê hêja, eva hemû giştiya bi navê bi navê Îtîfaqa Kurdistan êgin û hurmet silav dikim. Derheqê zimanê me de di pêşiya min de hevalekî me gotinê pêş baş anî ziman, lê belê ew em dibêjin zimanê me hebûna me ye, hebûna mîlet e. Ji bona vê ez dixwazim serî de derheqê ziman de te ji çend tişta bibêjim. Doh bi milyonan zarokê gelê Kurd û gelê bindesta bi zimanekî biyanî dest bi fêrbûn û perwerdeyî kirin. Ew siyaseteke nijadperest e, ew siyaseteke yekperest e, em vê siyasetê şermezar dikin. Em bana hikûmet dikin, em bana serwerî dikin. Eger hûn diwên Di dewletê de wek demokrasiyê de deya we heye bi milyonan gelê zarokê gelê Kurd û hemû gelan gel bi zimanê xwe rokê pêş de dest bi perwerdiya fêrbûn û em bên fêrbûn û perwerdeyê bikin. Em bana dayikê xwe dikin, bana gela dikin, em bazara digerin, li ziqaqa digerin, biçin bazarê alver dikin, em Kurdî diaxivin, Ez dinirim dayikê me nîvî bi kurdî bi tirkî, bapîrê me, jinepîrê me bi tirkî diaxivin. Li vira de bana wan hem serî de bana wan dikin. Eger em diwên ki hebûna me zimanê me gerek li ziqaqa, em li dolmişa, li nixwaşxana, wek em li banka li hemû dera em bi zimanê xwe biaxivin. Eger em zimanê me wenda biwe, miletê me wenda biwe em bayê bizanin. Ya dudu demeke dirêj e li 2015 vir de. Îtîfaqa Cumhur û siyaseta dewletê derheqa siyaseta sivîlê Kurd de bi taybetî jî derheqa HDP'ê de lîstîk fêl û feqa pêk tîne. Ew fêl û feqa çiqas pêk anî em dizanin kadroyê siyasî gelek hatin hundir, 2016 64 şarederên me hevserokên wan girtin û hatin hundir. Qîma wan nekirin dirîn ki carê 2019 da gelê me car îrada xwe rizgar kir. Diwên çima? Em ê çawa bikin, em ê çito bikin, em ê li siyaseta sivîl pêşiya wî bibirin. Me 2016 da pêşiya van birî vana 2019 da car di serê xwe rakirin. Vana di vê de neskirîn li 31 Adarê li 23 Hezîranê tenê li Kurdistanê new li ser we û razî desthilatdariya herêmî li destê me de derxistin. Toya xanekî bi vî şeklî siyaseta Kurd bimeşe ew ê li hilbijartina pêşwext da ger desthilatdariya navendî li destê me bisîne teslîma muhalefetê ke divê em ê çawa bikin çito bikin wek tirkî divê de şoreş bunların başına öyle. Derewa dikin xwe bawer nekin. Divê ki bi dolmişa di HDP'ê de ve xorta kom dikin kişi bi serê çiya. Wek mala we bişewite. We mala we bişewite. Wek bi toma ve dora da HDP girtiye. 24 saat wek bi elektronik çav hûn divên hûn zaten ser wênin ew çera dibe yani bi dolmiş dolmiş xorta dişinin serê çiya. Derewa bikin hûn pê bikin. Derewa bikin bira emrê wî 24 saat be. Tiştekî bize dixwazim ber refaqet bikin. Vana nekana xwe biparêzin. Navê qayûm guhartin lê belê qayûm berdewam e. Divê ki me qayûm tayîn nekir me wekîl tayîn kir. Çima? Gelê Kurd berxwedana xwe dişopîne. Gelê Kurd tenê li sê bajaran ne, li hemû bajaran gav bi gav li xwedî îrada xwe dike. Piştgirî li gelê Tirkiye, li gelanê Tirkiye ji bo berxwedana gelê Kurd ji bo îradekirina îradaya gelê Kurd azad bibe li ziqaqekan li kolanan e. Piştgiriya mezin li derva jî tê ye, ew tê ye xanekê vana nikanekê siyaseta xwe biparêzin, bi fêl û feqa bi lîstika dixwazin pêşiya siyaseta sivîl bibirin. Em vê rêya siyaseta sivîl, rêya meşrû, rêya demokratîk bernadin, neçar ewnanin em ê zû dereng, zû dereng em ê bi serkevin, serkevin, serkevin. Zor spas.